Heywan fiyeta par jî naçît. Debar zaf biha ye. Goştê yabancî tê de Tirkiyeyê malê vêrê xerc nabî çi ticar neşên bên. Qesabê me hemû goştê yabancî dikerin. Goştê fîla bî, goştê çi bî yê çi kêşî goşt bî jî mirov nas nake. Tînin bi wa tê te ber destê wa bêjin wela ev ji me re erzan e, ev ji me re fayde ye. Malê kewliya hemû ma ser da. Pere nake, tona key 20 milyaran e, tona cih 15 milyaran e. Millet mexdûr e yanî vê dirûme vê alişverişê de millet mexdûr e. Abê heyvan ça diçe millet hemû zane par mazot 40 milyon bû îsal 60 milyon e. Ev ya 60 milyon ga kes par 10 milyon bû îsal bûye 20 milyon. Kîloya goşt par 500 bû îsal jî 500 e. Yani durum qe xweş nîne. Heywanê me vê derê çoğunluğa deyn diçe, piyasa me deyn diçe, nayê firotanê, debar biha ye, yên biha ye, ceh biha ye, te xwayî dikî dernaxe, bêsicî zirarê dike. Em welhasilî kelam mağdûr in yanî malê me pere nake, malê were firotin jî deyn diçe.